Welatê min, welatê min, hatina min ji hezkirina we bû, dîtina we derdê min bû, şahiya we ji meztir nebû, çavên we de mirasî dît. Di hewarê we de min hêvî dît, di hêstrên we de min azadî dît. Welatê min, welatê min. Welatê min, welatê min, dîtina te hêrs dane min, hesreta te birîna min. Ti stran û tembûra min. Welatê min, welatê min, dîtina te hêrs dane min, hesreta te birîna min. Ti stran û tembûra min. Hey dîroka bêbext, feleka zalim, de bes ey dilo. Welatê min, di taca serê welatê min, stran û awazê min, di dermanê birîna min, welatê min, ez ji te hez dikim. Belê temaşevanên cem dengê botan ked û xebatê xwe çûne zozanên çiravê, çirava nihigê çend xwezayiya vê de em ê bistînî, gotinên gel em ê bistînî, barim ev bername dilê hev hemî temaşevanên hêjo bi, kem kin em hev re çiravê bigerin me birin hêjo dero. Bêl temaşe bin jem dengê botan ked û xebat de xwe zûzanên rengîn û bi heşt û xweş em nihûl çiravê ne. Çiravê jî ev dera eslî cihê warên me ne, warê Hacî Ehmedê Emerê Hesû yê Nihigî. Dema mû xwezaya Botanê digerê, mehên gulan û nîsanê dema mû dengê şehlûl û bilbil û û kewên kûbî mû serê van nizara seh dike, mû her demê kare vêdê temaşevanên hêja û delal. Tu çawa nî, tu baş î? Wela tu sax bî, ser serê min tu hatî dengê Bota, tu xêr û sac û silamet hatî. Ev çirava Nihgiyan e, ev bêrga ya Nihge Hacî Ehmedê Emer, ev cihê warê wî ye, mezinê Nihge Hacî Ehmed bî. Nêge Hacı Ehmed dihat zanîn. Ev cihê warê wî ye. Em îro Cizîrê em hatîne. Ema ne vê de ji xwe re seyran e, ji xwe re keyfê birênî. Yanî vê dê wey cinet e. Dema mû tê vê dê heçku mû biçi cinetê. Yanî nîk me heçku mû biçi cinetê. Hewqa bêrgeke xweş e, hewayê wê xweş e, doxal e. Yanî tiştek gelek Mo hew mo nizanim wesfê wê bide hew xwe xweş e. Piştî 40 sala cara yekemîn e em tê vê dê. Cara yekemîn e dîroka dinyayê de bername vê jî vê dê çêdibin. Piştî 40 sala tu hatî vê dê şûna wan wara gelo nêrînên te gotinên te çi gelo? Xwedê yanî yanî ez îro hatime vê dê wey te gotî ev e piştî 40 sala nû em hatîne vê dê. Yanî heçku nû em Xwedê dayî ser dinyayê welî keyfa me tê welî keyfa me xweş e. Yanî ev jî dewlet serê rehma Xwedê û comêrê we te dengê bû tu olî em hatî vê dê eve me dît û eve yanî dengê me ket dinyayê ev jî tiştî gelek zîde û gelek tiştê toz e. Dema tê bîra te ciwaniya te, lewiniya te tê bîra te, gelo niho nerînê te çi bê mesela? Yanî ciwaniya me niho jî em em niho Cizîrê ne. Em xewngê bibînî dîsa em vê dê dibînî. Em illa em yanî şêv dema em rozê em dîsa eynî li vî memleketê tê û diçî. Eh welî em welî. Tu behsa hingê bikî, jiyana hingê hewa çi bike hewa? Jiyana hingê Xwedê ji xwe hovîna qismê hovîna pazê me dihat vê dê ev jê Kûnê Hacî Ehmed e. Hene dihatin ew hat Diyarbekirê hene dihatin Diyarbekirê hene çûn Sûlê ev cihê warê me ne. Û weydî vêca dema diviya an roja eydê, eva roja eydê ez û xwe yanî melayên me du melayên me hebî, êkê Qadirû bî, êkê Zikatê bî. Em roja eydê me eyda xwe kiriye, em hemî ley ketine, em hatine û welî em hatine vêdê eyda Hacî Ehmed. Yanî peyva em gundî peyva yanî her du mela ketine pêşiya me welî keyf û sohbet û yanî tiştî gelek xweş bî heta em hatî vê dê aydê û em dîsa zivrî çû. Em vêca yanî hengê em gel jî dibîjin xwezgowa roja. Ji xwe mo bîje niho belkî holê me xweştir e, belkî ev ê dîtir lê hema em çawa jî bî her dîsa ev axa he pîjmo be, ev axa he keve pîjmo be. Rastî ez jî eve 15 sal e zozanên Kurdistanê teweyên wê ez digerê. Îro roja yekemîn ez hatime Çiravê. Dem û vada dibîne wey xewn yê şeva tê bîra min. Yanî bîra min tê hingê em vê dê kûnê me hal vê dê bî, azê bêriya me vê de jîrî bî. Yanî dema mû ew rojên berê tê bîra mû, mû gelê gelê xemgîn dibe. Mû îro xemgîn mû bije ew roj konî, ew rojê çawa dîsa dest me bikevin, em bê vê dê dîsa eynî wê keyfê bikî, wê va zûzana bigerê. Ev çirava me ev e. Eve 40 sala nûga min tê çirava xwe nûga neqla yekemîn em tê çirava xwe nûga em bijî ev helizo me bî me ev heliz didiriyo on ev kerenge heye me bî yanî tişt gel tên bîrom yê hingê gel tên bîrom û heqo keyfa hingê û seyranên hingê û gera hingê qismê bihorê em vo çirava qismê bihorê em vo çirava dihatin û diçûn û yanî Ki we em em hatî ki dotga em hatî Solyozê em hatî yanî keyf hebiyo hingî. Em îro çûna Kuronê Cizîrê Xwedê em hat tova min hewalê xwe xwe eltove heta em çû binî. Keyfa hingê gelek yanî ji me re gelek zîkde bî. Tu sax bî, tu her hebî, tu her dem xêr û xweşî. Tu gelek sax bî, tu ser serê me hatî, ser çavê min tu hatî, xêr û saca silamet. Hûn jî bimînin xêr û xweşê de hûn her hebî hûn her hûlî bijî. Temaşebirin hêja her demê ez bîje mêvanê xwe xwe bide naskirin. Bi cem bijî cargê. Min got mamê Şeref berbeqê xwe bide naskirin gundî û cîranê em rexne kirî. Mamê min Rehmî mêvanê min e. Em niho li Çiravê ne. Tu ser çava xêr silamet hat. Ser çavê te sax be, spasiya we dike. Hingê li sax bî. Tu tê warên xwe, tu vê de Xwedê dayî vî konê hez, kon hebî hingê rastî, niho kon nemaye. Ev warên me de, vî warê de te Xwedê daye. Rast e, vî warê de Xwedê em dane. Ev eyne ev warê he Xwedê vî warê de em dane. Ev cihê zaroktiya me lehîstûga me bî. Pêşber ji xwe jê re giver e, vî milê owal e, vî milê me mîr e. Ev nêvser û çiyayê çirovê ye. Ji me li vê geliyê sondî, nehêk. Ev çirova nehikê ye. Rêkî xweş çêkirine ji reşîne. Dostê me sax bin vê sibê em hatin pêşiya me hatin. Mehmet Acar rex me hat muxtarê reşîne û em pêşkêşî ji me re kir em hatî vê dê rêkî gelek xweş çêkiriye texsî tê erebe tê hemî tişt tê. Tabî ke riya güvenlik e. Vê milo jî çêkirine. Em dijîn girê qelew wê dê qûle çêkirin, girê sor qûle çêkirine, girê pişta wan qûle çêkirine. Arastirî çirov vebîye ji hemî kesê re gelek tiştê xweş e, dohakî gelek xweş e. Rastî jî mû vê dê mû ji vê dê têr nabe hingî xweş e. Hevalê me dibî em îşev naçe em li vê dê bî. Em hema îşî vê dê bî. Me jî got bila em îşev li vê dê bî. Em gelek keyfxweşî, enerjîkî gelek xweş me re çêbîye. Vê helizeha û vê bênê û vê tabî yê zaroktiya me vê dê bûye. Ji ber vê qeysê em gelek hej vê dê dikîn. Ber sih sal e em xeyala vê dê dikîn. Ber sih. Serta me vê dê bû. Ber sih sal e em dibêjin em biçin ser bîga terazînê me bîga terazînê bidîta. Malesef bavê me emrê Xwedê kir nedît. Diya me emrê Xwedê kir nedît. Birayê me emrê Xwedê kir ber nêva sih sala de gelek însanê me 305 sala ve gelek însanê me emrê Xwedê kirin va de va re bî hezret nedît. Hingî cihê zaroktiya mû dewamlî li mû şirîn e. Kerbela jî bi li mû şirîn e. Vêca nemaze derê holî xweş. Ez vê dibêjim başka ez tişt nabêjim silav û hurmetê xwe ji we re. Hewcî bira û Emînê Momê Ezê ji Antalya hatine. Me neqla dê em hatibî vê dê me silamê xwe ji we re rêkir ew zivirî li cih de hatin gihan me em ser xatirê we îro hatine vê dê. Emînê Momê Ezê û Hewcî e ser xatirê we em hatine. Welatê min, welatê min, hatina min ji hezkirina we bû. Dîtina we derdê min bû. Şahiya we ji mestir nebû. Çavên we de mirasî dît. Di hewarê we de min hêvî dît. Di hêstrên we de min azadî dît. Welatê min, welatê min. Welatê min, welatê min, dîtina te hêrs dane min, hesreta te birîna min, tu stran û. Temaşevanên hêja derer em dengê botan ked û xebatê xwe bi zozanên çiravê em niho ça xwe jî me ku çi kiriye em ê ça xwe jî vexwî vêca ça vê dê ser va pela çadan giho li reş bawer bike çiqat çaydan li reş bi tama wê çayê xweştir e temaşevanên hêja derar. Ka tu çawan î tu baş î ez zanim kêf kêfa te ye. Çavê min ser serê min tu hatî biraziyê min ji cizîra bû tu hatî. Ji dema tu vê dê dibînî bîra te em pêtir çi hat? Bîra min axa me hat axa bav û bapîrê me hat warê me ye cihek cinetî ye axa pîroz e axa Kurdistanê ye. Ji bo wî Kurdistana rengî her parçê Kurd her çar parçê Kurdistanê silamê min jê re heye. Em bejna xwe ji her parçê Kurdistanê re tewînî. Em ji Eyntalya hatine ez û biraziyê xwe. Em hatine ser axa xwe, em hatine li Mihemê biraziyê xwe li Terezina Bihûc ji axa Nêgê. Çirava Nihgê. Tu 35 sal tu Antalya. Sal Antalya ez nû gihati Çirava Nihgê. Em hatine sewil bo bapîrên xwe. Ez kurê Ehmedê Emerê Hesûm e, navê min Hacî Gabarî ye. Em hatine sergê bidî ax û Kurdistana rengî. Çavatê tu gel sax Momê xwe eyvallah. Her hebî. Welat min, dîtina te hêrs dane min, hesreta te birîna min, tu stran û tembûra min. Hey dîroka bêbext, feleka zalim, di beseyî de lo. Welatê min, di taca serê welatê min, stran û awazê min, di dermanê birîna min. Welatê min, ez ji te hez dikim. Welatê min, welatê min, hatina min ji hezkirina we bû, dîtina we derdê min. Berê temaşevanên jem dengê botan ked û xebatê xwe terazina bi çirava rengîn gotinên malbatî em tînin ziman. Kes îro nehatiye vêde em malbatî em hatine vêde em digerên. Mame Evlê çawanî tu baş. Ez çawa xêrtin hewa kî dengê bota em ji zîro bota me qesda warê bab û kalê xwe kiriye. Eve çend sal em hesretê dîtina vêdê bî sahiya hewa de ew em anî vêdê em gele memnûnî hatina vêdê em keyfxweş î. Em vêdê bi Xwedê dane em vêdê mezin bîne. Ji bo eve 15 sal e ez dizanêm Kurdistanê digerê. Hema îro em biçî zozanên xwe yên bab û kalên xwe, çirava rengîn, terazina bihûk, em çirava nihigê em bigerê îro. Û baş bî em hatî. Bi xêr û selamet hatî û sopasê xwe dengê botan re û bi timê Kurdistanê re û hemî heval û hemî. Dema tu hatî vê nêrînê te dema yekemîn te warê xwe dî, warê me hemî çikayê rastî. Nêrînê te, mejiyê te de ewilê çi hat bîra te? Ji xwe ve sih sal em ê Cizîrê de ne dewam lê em meraqa vê de dane ji xwe. Lê gode me dîtî jî bom başqe bî yanî dîtina me dîtî wey heç ku me em çûyî cinetê başqe dinya me dîtî. Yanî em gelekî keyfxweş î em gelekî ew me divê hemî kes bê vê de ji xwe re vada bibînin. Em hesreta vada bî ve çend sal e. Yanî cineta ser dinyayê ye memleketê me ye em vê de mezin bîne. Û em ji Cizîrê Bota hatî vêdê em sade malbatî hatina. Em gelekî keyfxweşî hatina hewa bûya me û ya. Mêvanên hêja em ê hêjî bigerên çend nêrînên malbatî em vêde distînîn, çend gotinên wa nêv heyelize de, nêv va gulbixwîna de, nêv va. Xwezaya spehî de dema holê ev bêhna pîjanê ji li mo dide, vê pîjana holê xweş, vê zozanên holê xweş mo hemê kare vê de biyare mêvanên hêja deral ez baş dizanim bername gelê dewlemend û xweş çêbû. Hevalê min ê zarokiyê, hevalê min ê kiçitayê, hevalê min ê her dem rexme, keyf û xweş û seyran û her dem em hev re gerayî Emînê momê min Izêr bî. Tu seh her du çavê min Emîn ji bajarê Antalya tu hatiyî dîsa zozanên bav û kala. Heye bî ser serê min, ser çavê min, em gerê memnûn me hûn dîtî. Dîtina weş be mala dinyayê be. Tu gelê sax bawer bikî alî keyfa me jî hatê hatina te Antalya. Erê de eve 40 sal borî temaşevanên hêja. Ve 40 sal e nûga ez tê zozanên xwe. Em xweyên va zozanên dewlemend û pîroz. Em xweyên va gundên xweş û deşt û zozan. Xweyên va kanî û rûbarên avê. Mû dema li xwezaya xwe digerê. Dema vêca mû xemgînî diçi bajarê metropola dibi kolê. Nevînên mû eve sih sal e, 40 sal e miletê me yên Kurdistana rengîn kolên bajarên metropolan e. Zozanên wa, gundên wa, çiyayên wa dewlemend û pîroz û xweş in. Dema mû vada digerê, mû vada dibîne û dema hûn jî va dîmena de dibînî vada ez baş dizanim ez hewe xemgîn dikim. Em gelek keyfxweş î, em hatine vada. Vada dibînê bîra me bi bavê me, ji mamê me, mamê me tên, giriyê me tê. Çunke hemiya ji vê dinyayê çûne. Em minetkarê wan e. Ev warê xweş me re hiştî, ev welatê xweş me re paristî. Em minetkarê wan e heta em sax. Zozanên bav û kalên me, zozanên bavpîrên me em holî vê de îro digerê. Ez hem keyfxweş i û hem jî xemgîn im. Xwezî ew rojên borî mo bikariya şûn va banyo, mo dîsa va zozanên dewlemend, va zozanên xweş mo bigerim êvarên hêja delil. Mixabin dema mo digerê jî mo gelek xemgîn in wa rojên şûn va dibim êvarên hêja delal. Dengê qebqeba dengê kewên kûvîn e çirava terazina bihokê. Dengê şehlûl û bulbula te nêva helizên hew nêvê xwezaya spehî û delal re. Mixabin ev memleketê he talan bûye ve sirê salan e, 35 40 salan e tu kes nehatî vêrê. Nîsa yekemîn îro em hatine hî jî em ê bigerên. Temaşevanên hêja û delal em niha li terazina bihok çiravê ne. Milê me rastê bajarê Sêrtê ye. Pişt min jî hûn dîmena de dibînî Şirnexa rengîn û çiyayê dewlemend û pîroz Cûdiyê Mirad e. Ev kerengên hûn dibînî temaşevanên hêja ev kerengzergên çiravê ne. Ez ê niha ji hewe re hinek kereng bikim. Kêrga min jî dema ez tê zizanim her demê kêrga min ber min de. Temaşevanên hêja delal ev kerengên kerengzergên zozanên çiravê dema rehmetiyê pîrga min Hacî Şîrîn dêxista nêv jorjî û panîrên me de ev warên me yên zozanên çiravê ez niho warên me yên pîşin û 40 sal em dihatan vê di zozana. Ev kerengzerê he jî tovgê wî liva va tovga kêloa va ser 500 milyona re. Hî biharê jî mova kerenghalkê nêv jajî de nêv panî de wey dê xwerî modûlê hêk jî bêxi ber gelek xweş e wey goştê berxwe ne. Dema dibe pahîz ev kerengî di zerê he mû binê wî re dibiri live ar mû va letkî ber binî dibe qarjigên kerenga. Qarjigên kerenga dewlemend û pîroz in. 40 roja jî tu dika qarjigên kerenga bicî. Lê qarjigên niho marketa tu nika. 40 saeta jî bijî. Ev ji insana re gelek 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 baş e. Em nihol çirava rengînî em hîjî digerên. Ev dijî hûn dibînî stirêg e, kereng in, kidadg in, sûryaz e. Dinyayê de te çi geyayên xwarinê bivê va zozanên dewlemend û pîroz hene. Gelo va zozana de û vê axa dewlemend û pîroz û hûn temaşe dikî xwezayê holî spehî. Gelo kî hatine û kî çûne? Em jî tê û em jî diçî. Jiyana insana av e, ax e û roj e. Ev wadê hemî betal e. Em hî jî digerên zozanên dewlemend û xweş, va dîmenên xweş. Rastî qemercî min jî îro nerex min e. Ez tenê va qemera tişînim. Kêmayî jî me hebe. Em lêborîna xwe ji heve hemî temaşevanên hêja dixwazî. Ez tenê va wêna û va dîmena dikişînim, ez tenê röportajê xwe distînim vê lê tenê me ez. Hevalê me yên qemercî ne hazir bî. Min jî got ev meha biharê hatî vê xwezayê holê xweş hema min çi kişand, min çi girt ew e. Divê mû jiyana insana de, jiyana xwe de mû ne bibe dîrok. Divê mû dîrokê binivîsin. Ez baş dizanim îro em navê dîrok. Yên me navê wan anîn ziman, kalkên me, bapîrên me, bavên me ew bîn dîrok. Lê bes va bernamên he ez baş dizanim em îro dîrokê dinivîsî. Dehê Gulanê sal 2024 zozanên Terazana Bihoka rengîn da. Mêvanên hêja hî jî em digerên gotin û Daxwaziyê ma em ê hê jî bînin ziman, bawer im bernameyekî xweş û bawer im dilê hewe be. Mêvanên hêja mêrem ev e 35 sale çûye Antalya. Ji Antalya Qonya Altı birê xwe daye zozanên Kurdistana rengîn Çiravê. Em niho li Çiravê ne, pişt me jî deşta Arbijînge. Em ê niho warên xwe de, warên Hacî Ehmedê Emerê Hesû yê Geliyê Nêgê. Ev warên me ne, zozanên me ne. Xwedê Teala em vê dê dane, em vê dê mezin bîne. Pêwîst nake em ser nîqaş bikî çiqa xweş e, çiqa dewlemend e û çiqa pîroz be. Îro tu hatî vê dê, ez zanim baş gelek keyfa te jî hatê. Gotinên ne te çi ye? Gotinê min Xweda memleketê me bî, zozanê me bî, ev helize, em hatî kerengo, em hatî stêgê, em hemî kulîlgin, çiyaya, zozana we xweş e, hêdî hew. Hûl hac ku Xwedê nîgo em dûyî ser dinyayê. Ev kerengê te jî spehî ne te hûlê çi ne? Ey Xwedê kerengê min ne spehî lê boş in. Em xweş jî kî tu ne xweş jî kî. Ev jî stirêg e. Ev jî stirêg e. Erê Xwedê jî stirêg e me kirî. Me dondelî xwarin û me ev e me em ê çi bikin. Mivalên hêja hê jî em digerên gotinên wa. Bawer em vê xwezayê holê xweş bilê hemî temaşevan hêja ne îşallah bi nasibê hemî kesê hûn bê vê dê. Îşallah em dîsa holê bibînî dîsa em bê vado em cihê te ku bê vado îşallah. Çawan î tu baş î Xwedê quwetê bide te. Ay rehma lê bo te Xwedê te quwet bide te. Ez nabêjim keyfa hewe xweş e an nexweş e. Ez baş dizanim nê vê heşînayê heda keyf keyfa hewe ye. Zozanê me ye wala xweş e. Wala. Te çi dît, te çi nedît tu ji me re behsa vê dikî. Rehma Xwedê me hemî tişt e. Helizê heyî, kerengê heyî, stirêgê heyî, kidargê heyî. Hemî me ye veydo ji xwe. Kerengê te jî gelê taze ne. Erê taze. Te kereng ji meyemê spehê te çi nîne? Tu her dem holê çi kerenga an tu vê cor tenê çûyî kereng? Emrê xwe de bes sê car ez çûm. Emrê xwe de bes sê car. Erê Xwedê. Te zor xwe yî kirin. Emrê xwe de bes sê car. Emrê babo kala van ha borî lê tu bes sê car çûyî. Sê car. Wana bes e. Erê wala bes e. Em vê de tu zanî silamê xwe rêkîş kero. Em vê de silamê xwe rêkîş birê te şikrî re. Her cara re. Her du çar birayê min re, xwehgên min re, ciga min re, Şikrî, Saleh, ciga min e, Eliye, Ferhan e. Xwehgên me hemî ne, yên Mêrsînê, malmamê min in, hemiyan re. Her hebî tu kes. Ka tu çawan î? Baş im serçavû hîn çorî me. Xwe dî nas kirin. Gerê xêr hatî. Ez nabîjim. Çunku ji mama me mihbet e û eşî Ertûşiya xweviştiye. Wanlî ye. Got em ê biçin gola Wanê, silam bikin Ehmedê Xanê, Botanê bikî Dîlan, Amedê bikî Serhildan. Ka tu çawan î, tu baş î şila? Baş e, Xwedê ji te razî be. Em û tu lez û zanê xwe îk defa ez hatime. Gelê xweş e, gelê rind e. Zanên çiravê xweş in an yê xwevişta Wanê xweş in? Xwevişta Wanê deha gîze xweştir in lê. Dema tu pil tirkî bikî te got deha güzel. Erê way. Xweştir in. Xweştir in. Ev çawa in? Ev jî xweş. Ev jî xweş in. Gelê xweş in. Lê te dike ez ne pê de mezin bîm. Ev piçikê ew e. Bawer bike ev jî Xwedê xêra te mezin ki wekî tu bî sebeb holî milet hemî hatî zû zana. Tu bî sebeb. Rast e. Rast e. Xweş e wala lê kerengê piçikê pîr bîne. Hene gelê xweş e. Ew kê da didîtin? Kê da di me nedîtin. Şans. Em ê lê bigerê ka kê da di hene an tunî ne. Te bila hûn ser çav hatî û Xwedê rehetî. Çav neyşe xêr û silamet. Spas. Tu her hebî Xwedê rehetî. Xwedê te bihêle ser çav. Belê temaşevanê hêja em dengê Botan ked û xebatê xwe çirava nihêgê em hatine daye bernama xwe pêşerojê de gundê diyê cida, zozanê diyê cida, bajarê diyê cida dîsa em mêvanê malê hewe ne. Silam û rêz şaro xatirê hewe. Welatımın, welatımın Hatina mij hezkirina we bû Dîtina we derdê min bû Şahiya we jê meztir nebû Çavên we de mirasî dî Di hewarê we de min hêvî dî Di hêstrên we de min azadî dî Welatê min, welatê min. Welatê min, welatê min Dîtina te hêrs dane min Hesreta te birîna min Ti stran û tembûra min Welatê min, welatê min Dîtina te hêrs dane min Hesreta te birîna min Ti stran û tembûra min. Hey dîroka bêbext, feleka zalim, de bes ey dilo. Welatê min, di taca serê welatê min, stran û awazê min, di dermanê birîna min. Welatê min.